Di sûka Şewitî ya dîrokiya Diyarbekirê de çêkirina sobeyên daran û sobeyên komirê bo amedekariya zivistanê dest pê kiriye û hosteyên sobeyan jî karê xwe yê zehmet bi salanin didomînin. Lê hosta ji wê yekê bigilîne her ku diçe eleqeya bo sobeyên klasîk kêm dibe. Hosteyê sobeyan Eyûb Baxir ku ji bavê xwe hînî vê pişeyê bûye, dide zanîn ku ji ber pandemiyê bavê wî yê 80 salî nikare êdî ji mal derbikeve û hemû bar maye ser pişta wî. Lê amaje dike ku gorî sala borî karê wan nabe û wek berê sobe nayên firotin. Berê sanatê babê me bû. İjarê babê me yekî yaşlanmış bû artık em ek dikin. İjarê fena berê iş berê tune. Berê mesela doğal gaz nebûn, cêran bir ewqet nebûn. Semû millet sobe disendir. Ana teknolojiye hata pêşî. İjarê doğal gaz derketiye rahatî bûye artık yek fena berê sobe nastîne. Fî işê me fena işê berî zîndine yani. Hosteyê sobeyan Eyûb Baxir dide zanîn ku berê wan dikarî dahateke gelek baş ji sobeyan bistînin. Lê bi pêşketina teknolojiyê girîngiya karê wan jî wek berê nemaye û dibêje her çiqas bihayê sobeyan guncav be jî xelk êdî berê xwe didin, amûrên teknolojîk û ev yek nirxê keda destan jî dadixîne. Malê normal sadî hene, heştê hene, heftê hene ew zî de gişt dibin. Vallahi sala dîre Qasîmê arada 25 hep sobe bûn. Ana heta nazî me normal heft şemet tenê daye. Çünkü ana dünya germe û yek sena nay. Vallahi gererde normalde gerek anadan dest pê bikirana. Ora yine emze tu zî dibînî ki çarşî vallahi. Berê van çaxan ki daha baş bûn. Çünkü çaxan ki iş dibûn. Ana îsaz yine de iş dest pê nekiriye yani. Hatta artık kinga bike xwedê zane. Hosteyê sobeyan Eyûb Baxir balê dikêşe ku berê li sûka Şewitiya navdar û dîrokî de bi dehan kargehên sobeyan hebûn û hosteyên sobeyan ber bi zivistanê ve bênavber sobe çêdikirin ku dengê çêkirina sobeyan di sûkê de deng vedida. Lê hostetiya sobeyan jî ketiya nava pîşeyên ku ber bi nemanê ve diçin. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.